Şebab kesek neçe pîşa min. Deqakî deqakî kesek neçe pîşa min ha. Hasme Sime, Hasme Şeşo. Derbarey pirsyara te ku ev xwîşk û birayên nû ke em dînîn, ev xelkê me yê hêjayê niha em dînîn ku hatîne pêşwaziya evan çar qehremana, evan çar şehîda, bi rastî handanek e bo me, hesteka geleka bilind e li def me peyda bû ku em bînîn ku xelkê me yê roja vê ruhiyetê, vê germatiyê, vê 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 hesta bilind a netewatî ku pêşwaziya şehîdên xwe diketin. Çunke zan ev şehîd de jî ew in yê ku xwe gorî axa Kurdistanê kiriye. We me gelek ca gotiye em bêjin jî yanî xelkek hemî ji her çar parçe şahid in bo Kurdistana Rojava ka çend qehremanî û çend însanên jêhatî lê hebûyne. Baştirîn nimûne jî Şorişa Eylûlê Zozik û Hundirîn her du şahid in bo şahdeyê bo bo xelkê me yê Kurdistana Rojava din ka çend qehremanî jê çêbûyne. We bi nisbet ev xwîşk û birayên me ev rûke vê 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 sarmayê û vê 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 zivistanê hatîn û vê rêya dirêj û hatîne pêşiya evan qehremana bi rastî çi ziman nînin wesf bikin çi çi nizam dê dê çi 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 ziman sipasiya wekeyn û bo vê hestewane to. Dîrokî di tarîxa Kurdistanê tev de xwîna şehîdê me tev da tev li hev dibe. Çi li Rojava, çi li Başûr, çi li çi li Rojhilat, çi li li çiya. Ev e delîlê miletê me yek e û û mafê me yek in û daxwazê me yek in û Kurdistan yek e. Tevgê perçebûna çêbûyî jî bes roj bi roj isbat dibe ku Kurdistan yek e û ev xwîna şehîda xwîna di ber Kurdistanê de hat dan ji bo rizgariya Kurdistanê û Şingalê û li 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 Kobaniyê û li li Şingal li her derê xwîna miletê me yê Kurd tev hev dibin. Ev e delîlê ku em tev di vê xwînê bi pevre pîrozî miletê xwe dikin û pîrozî Serok Mesûd Barzanî dikin ku ev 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 roj rojek dîrokî di tarîxa me tev de ji bo ku em karibin miletê xwe rizgar bikin musteqbelen ji dijmin û ji DAIŞ û emsalê wî û ev her roj em hazir in qewafilê şuhedaa yekî li dû yekî bişînin ji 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 miletê xwe re û ji alemê re ku em hazir in tedhiyê de di ber qediya xwe de di ber mafê xwe de û di ber azadiya Kurdistanê. Kat here kat rabe kat rabe.